Tiflîs paytexta Gurcistanê yek ji navendên girîng ên Sovyetê berê ku Kurdên Êzidî lê ciwarin. Di wexta Sovyetê de teqrîben yanî ji 35 heta 40,000 dihat binavkirin hejmara Kurdên Êzidî. Piştî hilweşîna Sovyetê hejmar kêm bû. Yek ji van navendan e ku salane ji sala 2014 karesata Şengalê bi awayekî berfireh tê bibîranîn. Îsal ev çalakiyê cuda hene, piştî çend rojên din dê bêne lidarxistin, lê dîsa jî her malekê, her Kurdekî Êzidî vê rojê bibîr tîne. Hunermend, şanoger Bînbaşê Axa Axê biborînin mêvanê min e. Mamoste tu xêr hatî? Nav xêrê de bin, spas keko. Wekê min got îro 10 saliya karesata Şengalê ye. Ji bo we Kurdên Êzdiyên Tiflîsê, Gurcistanê ev karesat tê çi wateyê ve berê çawa bi bîr dianî? Îsal çi çalakî hene, çiman ve çalakiyê navendî çênekirine? Kerem ke. Mamoste gelek spas vê roja xemgîn da. Îro desaliya ev karasata fermana pir mezin, pir giran nava insana da, dinyayê da taybetî hate serê Kurdê me Êzdiya. Helbet pir zor e merî bikaribe ev fermana yê ku ser wan insana ra derbas bûye bîne ziman, eva pir zor e. Ev xemgîniya wan, ev hestê wan, ev hesreta wan, ev nalîna wan. Lê dîsa jî em Kurd, taybetî Êzdî, Êzdiyê me yê vira, zanî çi ser tesîrekî mezin berê pêşê ser min kir. Helbet ferman her cî hatine, dihate kifşaxtê dikuştin û tezan bû ferman e, lê kengê merî bi çavê xwe didît van zarokan, van dayîkan, van xwişka, sûka, bazara dihate firotinê, eva miletê me zanî ça ne ku dihate kuştinê, ey pêpeskirinê, ne ku bi xencel bi kêr dihatine kuştinê, bi moral, bi rihanî dihate kuştinê. Ev xemgîniya han miletê me dît. Lê navê xemgîniyê da jî ev fermana han me gişka hişyar kir. Êzdîtî da Şengaltiyê derxist. Kurdê me yê Misilman jî tê hesiyan wekî eva birîna wan e jî. Ew jî bûne alîkar. Yê ku karbû destê xwe bavîta milet tî bû, birçî bû. Ev tesîra ez texmîn dikim hemû Kurda hîs kirin ser xwe. Lê ji bo me Kurda zanî çane? Ez dikarim ew ê yekê bêjim wekî Êzdiya. Em dikarin tenê tola xwe ji wan dijminê xwe hildin. Hergî em yekîtiya xwe tifaqa xwe çêkin. Tola here mezin ew ê bibe ji bo Êzdiya. Wekî em bikaribin yek bin. Lê Êzdiyê me jî gekî zanî ça destê xwe nek tenê bona dîn û îmana xwe bigirin hev. Ev miletiya xwe, zarê xwe mixadî derkevin. Taybetî Êzdiyê me yê vira. Êzdiyê me yê vira hinek rastî bi bîr û baweriya xwe ve rast e. Bi Êzdî ne lê zar zimanê xwe dûr ketine. Ez dixwazim wan miletê xwe re bêjim wextê bira bîr nekin. Zimanê min dînê min e. Miletê min zimanê min e, welatê min zimanê min e. Hergeh em zimana hebe, ez bo Yekatiya Sovyetê dibêjim em ê ser piya bimînin. Û em ê bi vê tolhildanê, bi zanebûna xwe, bi zimanê xwe em ê wan dijminê xwe at kin. Û îro ji dide xuyakirinê kengê Êzdîtî ev tewaqtiya me heve kirin bû, dîsa lîstok têne çêkirinê ser me. Ev medya civakî de ez dibînim pir cara Êzdîtî Kurdî hema ser pirsgirêk dikina navbera me de. Me dêşînin, îja em dibezine pêsîra hevdu. Nizam mamoste ez ça bêjim wekî ev miletê me tê bigihîje wekî azadiya me, yekîtiya me tenê welatê me ye. Gekî Şengal neyê valakirinê, gekî Şengal bê dagirtinê, ew birînê me tenê em dikarin birînê xwe bikewînin. Dibê dilşikestî, dilxemgîn, wek fîncaneke ferfûr e. Destê te bikeve bişkê tu bikî nekî nacebire. Tenê em dikarin birînê xwe derman kin. Wekî em vegerin welatê xwe. Şengala xwe avadan kin. Ew jî hilbet. Welatê me we girêdaye ça dibêjin hikûmeta Kurdistanê we ji girêdaye. Gelek spas. Gelek spas mamosta. Bînbaşa Axê hunermend şanoger ji bajarê Tiflîsê mêvanê me bû.